Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûriyê ve ya piştevankirî ji aliyê Tirkiyê bingehên hêzên Encûmena Minbic ya Leşkerî li Tewera El Sacûr li bakurê rojhilatê Helebê armanc kirin bê ku tu agahî derbarî ketina ziyanên canî were diyarkirin. Erê derbarî vekişana hêzên rejîma Esed ji bakurê bajarê Minbicê rewangehê eşkere kir ku hêzên rejîma Esed bi mebest xwe ji tewerên bakur û bakurê rojavayê bajarê Minbicê vekişand û tenê li rojavayê gundewarê Minbicê bi taybetî devera El Irêma û hin deverên li derdorê maye û diyar kir ku ev vekişana rejîma Esed ji bakurê Minbicê hat ta ku tu rûbirûbûn di navbera wê û dewriyatên Amerîkî yên li deverê dirûst nebe. Rê derbarê parçekirina bajarê Minbicê ji aliyê leşkerî ve, ji aliyê grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûriyê ve, Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan duh eşkere kir ku grûpên ku welatê Tirkiye piştevaniya wan dike, bajarê Minbicê ji aliyê leşkerî ve kiriye sê parçe. Parçe yekem ji devera Esikeriya ta devera Esed de û çekdarên Firqeya El Hemzat li wî parçeyî belav bûne. Parçeyê duwem devera El Erîme û destpêka bajarê Minbicê li xwe digire bi serkirdayetiya grûpa Siltan El Murad ve. Li beşê siyem ji gundê Qîrata ta devera Esed li ser çemê Feratê ye ku ev beş di bin destê hêzên Ehrar Eşşerqiye de ye. Ew jî wek ku amadebaşiyekê ji encamdana operasyona leşkerî ya Tirkiyê li ser devera rojhilatê çemê Feratê. Lê bi mercê ku ev grûpên çekdar derbasî bajarê Minbicê nebin û tu êrîşan encam nedin bê erêkirina artêşa Tirkiyê. Rewangeha Sûriye ya Mafê Mirovan di vê derbarê de îro da xuya kirin ku piştî çend rojan ji ragihandina grûpên bi ser opozisyona Sûriyê ve ku çekdarê wan di amadebaşiyê de ne, niha bi mebest amadebaşiya xwe ji derdora bajarê Minbicê rawestand, hevdemê vekişana çekdarên bi ser wan grûpan ve ji bingehên xwe yên berê. Ji aliyê xwe ve jî hêzên Amerîkî yên ku li bajarê Minbicê dimînin di encamdana dewriyên xwe yên asayî de li deverê berdewam e.